Ez hînî dijwariyê û hişkbûnê bûm. Ez hînî ji mirovê de aciz bûm û min nifret ji wan dikir mirovê ku baweriya ne wek ya min bû. Hemû mirovê ku bawer nedikirin ku Mihemed nebiyê Allah û hemû mirovê ku ji Quranê bawer nedikirin. Navê min Yasir e. Li Sûdanê çêbûme li Esra Meslime û ez di bin şerîeta Îslamê û hînkirina Îslamê ez mezin bûm. Bavê min ez şiyand dabistana ya Quranê ku ez hînî Quranê bibim. Ez hingî heşt salî bûm û ez li dabistana Quranê hiştim. Piştî du sala hênûka hat ez birim û di her du sala de jî Quranê bandora xwe ser min kir. Bandora xwe ser fikrê min û jiyana min tev de kir. Ez hînî dijwariyê kirim, nebaşiyê kirim. Ez hîn kirim ku ji mirovê din aciz bim, nifreta wan bikim ê ku bawer nekî. Û ji mesîhiya û ji yehûdiya ez pir ezm û me digot kafir in. Mirovê ku bawer nekir Mihemed nebiyê Allah e. Û me digot her mirovê ku bawer neke ji Mihemed û ji Quranê ew kafir e. Nêrîna min pir pir xerab bû li dijî mesîhiyetê û heme mirovê mesîhî. Em hîn kiribûn ku mesîhî sê xwedanê wan hene. Em hîn kiribûn ku pirtûka pîroz Încîl, Tewrat hatiye guherdin. Bes ev ne rast e ev tiştê he. Û ji me re digotin ku mesîhî di kenîsê xwe tiştê nebaş dikin, pîrek cem zilama pîsiyê dikin û di kenîsê de direqisin wek dîsko tiştê wilo ji me re digot. Lê berî va tişta ez xwazim serhatiya hejiyana xwe ji we re bidim şîrovekirin. Temaşavanê hêjayî delal ez xwazim îro vê peyamê bigihîjîm ve te. Peyama ku tu fam bikî. Dê bavê min jî kî hê misilman in. Em hînî tiştê şaş kirine. Ez xwazim vê peyamê bigihîjîm te, bifikire tu çi îmanê te dirabûyî. Em pirsyara va tişta bikin gelo çima em ji mirovê din ne'letî û nifretê dikin? Eleqetê min çawa mesîhiyetê hat girêdan? Yek hebû yekî mesîhî di zanîgehê de li cem min rûnişt. Ew bi tenê mesîhî bû ê ku di zanîgeha me de. Tevaya zanîgehê ew tenê mesîhî di nav me de bû. Ji ber du tişta min jê nifret û jê aciz bû. Sebeba pêşî ew ji Başûrê Sûdan bû û em hîn kiribûn ku ev mirovê Başûrê Sûdan re wan nedin destînin. Û sebeba duyemîn ew mesîhî bû, li cem me kafir bû. Navê wî Zekeriya bû û her roj ez li hêncetekê digeriham ku ez dijî wî rabim û ez lêxim. Min dixwast ez berberiyê pêr bikim, ez lêxim, ez teşqela pê re çêkim. Ez li hêncete lê digerim. Bes Zekeriya mirovekî pir pir xerîb bû. Lê ev mirov Zekeriya mirovekî te çi bikire jê nediqeherî, dikenî. Te lê xiste dibeşişî, te bi xeber bidanî te beşişî. Yaw min got ev çi mirov e, ev çi însan e? Û ji ber vê yekê ez pir pir ez jê aciz bûm. Min got çend hevalê xwe gerek em vî mirovê hay kafir em lêxin, em û jî zanîgeha xwe derxin em berdinî de. Ji ber ku ne mirovekî misilman e. Û rojekê ji roja em ketin pêşiya wî li nava çolê û me lê da û em rabûnê de. Heta îro jî kêz bîra xwe tînim qîrqîrê sexariya gava ku me lê da û dikir qîreqîr. Û me bi dest lêdanayê kir, me lingê wî şikand, me destê wî şikand û heta ku qîreqîr dikir û hewqa lêdan me lê kir û dikir qîreqîr. Û bi derekê de deng hew jê derket. Hew deng jê derket. Me got mir. Me got mir û hew nefesa yî dawistand û me li çolê hişt, li wê çolê bi tenê. Û piştre ez wê rojê gelekî kêfxweş bûm, ez fexûr bûm. Me mirovek me kuşt, min got mirovekî ne bisilman bû, kafir bû. Mixabîn ev pirsgirêkek pir mezin e. Gava ku em difikirin ku em mirovî di bikujin, em li wan xin, em malê wan wêran bikin. Em bêjin kêfa Xwedê tê. Ya dawî, Xwedê naxwaze ku em ji mirovê din ji bo navê Xwedê em aciz bin ji mirovê din. Bes mixabîn wî doxtî de min nizanî bi ser vî tiştê ha. Û Zekeriya careka di venegerha zanîgehê bi yek carê re. Êdî me nedît. Ji wê rojê pê me nedît. Bes rojekê ji rojan Xwedan çavê min vekir. Ez nexweşxanê bûm rojekê kurapê min nexweş ket û xwe winda kir û jişê xwe ket çend heftiya. Textor got ku wê bimire. Û ew kiribûn xurfekê xurfa xeybûba ya xwe winda kirinê û hemî laşî kiribûn şelît. Û ez rojekê li cem rûniştibûm. Ji rojekê ji wan rojan min halo kir di doy Mesîhî Iqbat hatin. Min got xwezî xêra Xwedê re newin cem me. Û min dî bi carekê li berê xwe dan ba min û hatin cem me. Yekî ji wan destê xwe ber min vekir û silav da min. Gava got destê wî min dît selîb destê wî de bû. Min destê xwe nedayê min got ti carê destê xwe nadim mirovekî ku selîb destê wî de bê. Min ji wan pirsyar kir min got çima hûn hatin vê derê cem min? Yekî ji we bersiva min da ku me bihîst ew kurek nexweş e, em hatin em serdanekê bidinê da. Em ê ji bo wî dua bikin. Bes min nizanîbû ê çawa jê re dua bikin, bi çi awayî, bi çi şiklî. Min ji wan re got temam dua bikin, ber ku min nexwest wan bişkênim. Min got gelo vî niha çawa duayê xwe bikin em mesîhî? Wê berê xwe bidin qibla, wê çawa bikin, bi çi şiklî? Min nizanîbû çawa dua bikin. Bes ez mam ecêbmayî li cihê xwe man, xwe ne berê xwe dan deverekê ne ser kaboka, man şipêya û diayê xwe her do kir û bi dest axiftinê kir û bi xwe dîr ştexilîn. Diayê wan bi du tişte tesîra xwe bandora xwe ser min kir. Yek jî, min got çawa ev wek mirovekî bi mirovekî re biaxivin, wilo bi xwe dîr diaxivin. Ev her do çi însan in min got. Wisa bi xwe dîr diaxivin weke mirovekî re biaxivin. Û ya duyemîn bandora ku wan ser min kir hezkirina wan bû. Digotin ya Xweda rehmê li vî însanî ke, destê xwe ser ke, şefa û silametiyê bidiyê de. Gava ez misilman bûm min jî dua ji wan dikir ji mesîhiyê re bes min çi digot? Min digot ya Allah mala wan xera bike, agir bi ser wan zarokan bîne, nislê wan, dûndana wan zaroyan perçe perçe bike. Bes we her du bi hewervanê Îsa Mesîh digot, Ya Xweda, tu rehma xwe û tu silametiyê bidî viyê nexweş û qewetê bidî. Û min dihênê Xweda her du ka, piştî ku her du ka duayê xwe xelas kirin. Û piştî ku duayê xwe xelas kirin gotin Amîn. Û piştî ku gotin Amîn, kurapê min ê nexweş çavê xwe vekir, ew cara pêşî bû ku çavê xwe vekir. Ew piştî çar heftiya bû. Û piştî ku çavê xwe vekir, destê xwe lebitandin. Jiyan ket bedena wî û rabû ser xwe û rabû û meşî. Ji wê kêliyê pê ve gava min dît Xweda çavê min vekirin. Û yekî ji wan li min êriya got ecêba mezin ne ew e ku ev mirovê her rehet bû, ecêba herî mezin ew e Ku Xwedê dixwazê çavê te vebin û dilê te vebî û tu wî nas bikî. Ev e rehetiya ya rastî ji bo mirova û lazim. Ji min re got ku rêya rastî Îsa Mesîh e. Bi tenê ew e, Mesîh rastî ye. Ew bi tenê rastî ye, bi nefsa xwe tenê. Mesîh dibêje ez rê me, Ez rastî û jiyan im. Yuhenna 14 şeş. Dibêje ez im nanê jiyanê. Mesîh dibêje bi hezkirina ebedî min ji we hez kir. Yekê Xweda dibêje bi rehma xwe ez hatim ba te. Ji wê rojê de pê de min fêm kir ku Xweda ji min hez kê. Wê rojê pê de jî kê min zanîbû ku Xwedê daxwazî wî ji bo min heye. Û emelek û hêviyek nû da min. Niha vê cih zanim ku ez îro bimirim jî kê ez ê bi kur ve herim. Ne ji ber ku karê ez dikim baş e yan jî tiştekî baş di nava min de ye. Ji ber ku ez zanim ku Îsa Mesîh ew jiyan e û ez baweriya xwe pê tînim. Ez ê serhatiya xwe berdewam bikim. Sala 2007 ez li Misrê bûm. Piştî çend salî dirêj li Misrê mam û min bawervanê Îsa Mesîh ê Sûdan min nas li wê derê Misrê nas kirin û ez bi wan rûniştim. Yekî ji wan min pirsyar kir ku ma tu ji ku derê yî? Û min serhatiya xwe gotiye, çawa îro niha ez ji wer diaxivim, min jê re got. Gava min mesela xwe serhatiya xwe jê re got, wî yê qasî dest pê kir û girî. Min jê pirsyar kir çi me tu girî? Min tiştekî şaş got ya kî tiştekî nebaş? Li min nêriya û bersiva min da, got ma dizanê ez kima? Got bahwer bike ez te nas nakim, min tu qet tu nedîtî. Û dîsa li min nêrî û got min ez im Zexeriya. Min got tu Zekeriyayî? Got a. Hingî hat bîra min ew kî ye. Ew 25 sal bû min nedîtibû. Min dixwast ez bin erd bim ez di wê kêlî de bes ez ê kur veherim. Min nexwast wê kêlî de ku ez sax bim, ez birî bûm wan. Min dixwast ez dilê xwe tiştekî ya jê re bêjim ez lêbûrandinê jê bixwazim. Û ez jê re bêjim li min bibihûra. Di jiyana xwe de ez ketibûm gelek tecrûbata, be tiştekî wilo nehatibû serê min. Bes Sexeriya li min nêriya û got, Got Yasir, ji ber ku gelekî te ji min nifret û ne'let digirt ji min aciz bûyî, min her roj te re dua dikir. Min ji wê rojê pê de min fam kir ku Xwedê çima alîkariya min kir û hate min ve ji bo duayê Zexeriya ji min re dikir Xwedê li min hat rehmê. ولكن لأنه في واحد اسمه زكريا كان يصلي لأجلي ليه؟ Çima ji bo min dua dikir? Ji ber ku ew bawervanê Îsa Mesîh bû. Ew hîj hîj Mesîh dikir. Û ji gotina Mesîh hîn bûbû, hîj dijminê xwe bikin, bereket bikin ê ku ne'letê li we kin, ji war dua bikin. Bi mird axivî û destê wî ew ê ku me şikandibû bi destê wî destî xwe çantê xwe vekir, pirtûka pîroz Încîl jê derxist û pela pêşî vekir navê min tê danîbû. 25 sala ji mir dua dikir. Tu ji wan mirovî ve aciz bê ê goşt aciz bin. Ev ne tiştekî zor e ku tu ji wan aciz bî. Tiştekî pir sehl e. Bes zanê çi zor e? Tu hej dijminê xwe bikî û tu hej wan mirova bikî ê goşt te aciz bin. Vir de dixwazim ji te re bêjim Îsa Mesîh ji te re lazim e. Peyama min îro ji bo te ev e ku Îsa Mesîh ji te hez dike. Xweda ji te hez dike. Ji ber got Încîlê dibêje Xwedê hezkirin e.